Mirovên pak û kurdperwer ku bi wefadarî xizmeta gelê xwe dikin, çendî sal û dem derbas dibin, ew qet nayên jibîrkirin. Di roja înê de êvarê, sêzdehê Adara 2015 an, li nexweşxaneya Par ya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê, piştî ku ji nişkê ve rastî krîzeke dil hatibû bi çend rojan, yekem neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Ciwan Mêranî koça dawî kir. Medyakar Ciwan Mêranî bi pêwendiyên xwe yên berfereh û xweş bi hemî Kurdên Rojavayê Kurdistanê, bi taybet çalakvan û medyakaran re bi xort û keçan ve dihat naskirin. Xizmetkarê gelê xwe bû, her kes wek bira û xwe ji xwe re didîtin. Di tengayiyê de her dem piştevanê heval û dostên xwe bû. Ciwan Elî Mihemed Şeref ku bi Ciwan Mêranî dihat naskirin, sala 1971ê li gundê Swêdiyê yê ser bi Rojavayê Dêrikê ve ji dayik bûye. Di salên notî de ji sedsaliya bîstan berê xwe dabû Herêma Kurdistanê û tevlî refên Pêşmerge yên Partiya Serxwebûn ya Demokrata Kurdistanê Basok bû ta heft salan cihê xwe di nav Pêşmerge de digirt. Her wiha endamê Sekreteryayê ya Yekîtiya Qutabî û Ciwanan Yekgirtin di salên notî de bû. Medyakarê Kurdî Rojavayê Kurdistanê karekî giring û berçav di warê medyaya Kurdî de di berdewamiya jiyana xwe de dikir. Destpêk ji endamtiya sernivîsera rojnameya Newroz bû di sala 1901ê ta 1992 an de li Herêma Kurdistanê. Sernivîserê rojnameya Nûjîn ya ku ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî li Herêma Kurdistanê ve dihate der di destpêka sala 2000 an ve wekû rojnamevanekî di kovara Sewt el Axir de ji sala 2004 an ve kar dikir. Wekû sernivîser û wergêr di rojnameya Es-Sebah El-Cedîd El-Bexdadiye de ta sê salan kar kir. Endamê Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanan bû. Di sala 2013 an de li gel hejmarek rojnamevanan medyakarên Rojavayê Kurdistanê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye ava kir. Wekû neqîbê yekem yê sendîkeyê cihê xwe girt. Bi dehan xolên medyayî ji ciwanan re birêkxistin kir. Di nav wan de li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê jî li Herêma Kurdistanê ta ku destê qederê gihiştiyê de koça dawî kir. Bi beşdariyeke berfireh ji rojnamevan û medyakar û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê û hevalên wî li Herêma Kurdistanê li goristana devera Kesnizan ya Rojhilatî Hewlêrê bi xak hat spartin. Piştî merasîmeke layîqî kesayeta kurdperwer ku ji nexweşxaneya Par ta bi goristanê hevalên wî jê neqeran û rondik ranewestiyan li ser oxirkirina wî hevalî, wî dostî, wî birayî. Piştî koça dawî ya vê kesayeta Kurdî ya rewşenbîr, Omer Koçerî cîgirê neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya ye, bi hemahengî bi Encûmena Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya ya ku piştî koça Mêranî hat avakirin, ji wê demê ve karên sendîkeyê birêve dibin. Her sal xelatek bi navê Mêranî bo rojnamevanekî Rojavayê Kurdistanê tê pêşkêşkirin. Ciwan Mêranî bi kar û çalakî û hestên biratî û hevaltiyê valahiyek mezin li şûn xwe hişt. Medyaya Kurdî bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybet yek ji navên herî mezin ji dest çû.